افغانستان سەرۆک ئەشرەف غانی ئاگربەست بە خراپکارên تالیبان را ڕاگەهاند لە ڕۆژên جەژنا قوربانی پشتی چەند ڕۆژên شەڕی لە غەزنی. عەرەبستانە سعودی حەجیên مسلمان ji seranserê cîhanê li Erefatê nivêja destpêkirina cejna qurbanê dikin. İspanya li Barcelona polîs dibêje wan teqel li zilamekî kir bi çeqoyekî hêrîş kiribû ser efserekî di navendekî polîsan de û dibêjin ew êrîşek teroristî bû. Tirkiye teqal li xalên ewlehiya balozxana Emerîkî li Enkerê hat kirin lê karbidest dibêjin kes ber ziyanê neketiye. Kuryaya Başûr heştî pîr geştin kesûkarên xwe li Kuryaya Bakur piştî 6 salên cudabûnê bi egerê şerê gir ava Kûrî dabeş kirin.